Ev dîmenên wêraniyê ji bajarê Kobanî yê Rojavayê Kurdistanê ye. Ev wêranî û xerabî ji encama şerê ku bêhtirî ji çar meh û nîvê di navbera hêzên YPG, YPJ û hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê û şervanên Artêşa Azad a Sûriya li aliyekî û çekdarên rêxistina DAIŞ li aliyê din. Her wiha tenê di bajarê Kobanî û gundewarên wê de Balafirên Hevpeymaniya Navdewletî bêhtir ji 900 carî çeperên DAIŞ bombebaran kirine. Û di hundirê Kobanî de DAIŞ'ê bêhtir ji 40 otombêlê bombekirî teqandiye û ji ber wê yekê jî piraniya avahiyên Kobanî niha wêran bûye. Piştî rizgarkirina bajarê Kobanî ji çekdarên DAIŞ'ê ji aliyê hêzên Kurdî ve, ji nû ve hinek kesayetî û dezgehên ragihandinê derbasî bajêr bûn û li gorî wan Niha nêzîkî 80 heta 90 ji sedî ji bajêr wêran kiriye û kevir li ser kevir nemaye û pêwîstiya bajêr bi dubare avakirinê heye. Beriya ku bajarê Kobanî were rizgarkirin, hinek kesayetiyên Kobanî li Tirkiyeyê desteyek serbixwe ji bo dubare avakirina Kobanî ava kirin û li gorî wê desteyê ziyan bi bihayê 5 heta 6 milyar dolar gehîştiye bi Kobanî û pêwîstiya dubare avakirina bajêr bi kongreyek navdewletî heye. Desteya Serbixwe ya dubare avakirina Kobanî ji 14 kesayetên akademî yên Kurd pêk tê û dibêjin ew ne bi ser tu partî û aliyên siyasî ve ne û tenê armanca wan dubare avakirina Kobanî ye. Ji aliyê xwe ve û piştî rizgarkirina Kobanî berpirsên kantona Kobanî ya ku PYD û hevalbendên xwe beriya şerê wêrankirina bajêr ragihandibûn, desteyek ji bo dubare avakirina Kobanî ragihandin û li gorî wan jî desteya wan ji kesayetiyên pêşeyî û pispor pêk tên û ew jî wê serjimêr û belgekirina ziyanan bikin û peywendiyê bi rêxistinên navdewletî re bikin da ku Kobanî careke din were avakirin. Di 15 Eylûna 2014 de çekdarên DAIŞ'ê hêrişî devera Kobanî ya Rojavayê Kurdistanê kir û piştî demeke kurt karîbû hemû gundewarên Kobanî li gel beşek mezin yê bajêr kontrol bike û piştî çûyîna hêzên pêşmergeyên Kurdistanê û bombebarankirina balafirên Hevpeymaniya Navdewletî û berxwedana hêzên Kurdî piştî 134 rojan bajarê Kobanî hat rêzgarkirin û heta niha şerê rêzgarkirina gundewarên wê berdewam dike.